Li Sûrûca Rihayê pirsgirêka herî mezin zêdebûna bihayê avê ye. Lewra cotkar dibêjin em her sal ji ber zêdebûna mesrefan û bihabûna avê zirarê dikin. Ji bo safîkirina vê pirsgirêkê bangê rayedaran û berpirsên navendên avdaniyê dikin. Li aliyekê mesrefa tov, gubre û mazotê. Li aliyê din jî mesrefa zêde ya avdaniyê. Cotkarên Sûrûcê ji ber mesrefên zêde nikarin bi dilê xwe çandiniyê bikin. Li deşta Sûrûcê herî zêde çandiniya avî tê kirin. Lê ji ber ku bihaya avê zêde bûye cotkar nikarin avdaniyê bikin. Ev jî ji bo cotkaran pirsgirêka herî mezin e. Lewra ji ber mesrefan her sal qezenca wan kêm dibe. Ez endezeyê zîraetê me, li Sûriyê dixebitim. Bû çend sal in em cotkar tim zirarê dikin. Ji ber ku em çi diçinin yên dest me erzan dibe, lê belê mesrefê me gelek zêde dibe. Mînak, îro li Sûriyê ji bo donek pembûyê erd du milyon û 900 milyon heqê avê de ye, du milyon û 900. Lê li Heranê Heran kireka me li ew derê tenê 505 ye. Ew cudayî ji bo çi ye? Cotkar ji zêdebûna bihayê avê gilîdar in. Lewra di salên dawî de bihayê avê hema hema deh qat zêde bûye. Ji bo wê jî yekitiyê yan jî navendên avdaniyê sûcdar dikin. Çar pênc sal e cir ku av hatiye em pemî diçînin radikin dayîne em dûm dibin sed milyar deyn me dûm dist milyar deyn me dûm heye. Em gubre di qat distînin. Heqê avê dibî du milyar û 900 milyon perê pê me difiroşin bi fiyatekê em heqê avê didin bi fiyatekê. Em nikan vî deyn bin vî deynî dernakevin. Ev yetkilî vî ku kî bire dengê me herêkê bivî ser rokê pêş de ji me re çarekê bikin yanî. Cotkarên Sûricê ji bo safîkirina vê pirsgirêkê bangê rayedaran dikin û dibêjin heke wisa biçe em ê nikaribin çandiniyê bikin. Ji bo vî hawî jî em dixwazin kesên hanê bikaribin ji bo cotkaran bibin alîkar, bila dengê me bivîsin û ji bo dengê me jî alîkarî bikin, bila li yekîniya avê bikin, bêje ew heqê avê ji bo cotkaran gelek zira ye, divê heqê avê bê daxistin. Deşta Sûricê di warê çandiniyê de navendeke giring e. Wekî genim, pembû, garis, nîsk, nok, îsot, firingî û zebeş her sal bi hezaran ton tişt tên çandin. Bi vê jî fêdeyeke mezin digihêje aboriya herêmê.